Hatina DAIŞ bo Iraqê û kontrolkirina çendîn bajêrên wekû Mûsil û Şingalê, Kurdên Êzidî qurbaniyên êkê bûn ji wê hêrişa nemirovane û ya tundrewiya DAIŞ bo ser wan deveran û bi hezaran bûne qurbanî çi yên hatine kuştin û revandin û dîsan aware bûne bi hezarên Êzidî ji Mûsil û Şingalê û beriv deverên Herêma Kurdistanê hatin. Dîsan ewên mayîn di nav destên terorîstên DAIŞ de rojane gefên kuştinê li wan dikin yan jî ku ayînê xwe biguhorên. Lê wekû Rêveberê Giştî yê Karûbarên Êziyan de diyar kirin ku mixabin niha di nav kampên awarên Êzidiyan de li Herêma Kurdistanê jî heweke mizgînber anku tebşîrî ya metirsîdar ji layê hejmareke rêxrawên Mesîhî dihête birêvebirin. Hindek aliya ve hindek heval û biraderan tê radigihandin ku hindek rêxrawê tên ev rêxrawê mizgînber anku tebşîrî ewt ên karî di wê derkê de dikin. Li destpêkê ed kêm bûn bes wekû diya diya ewe bû yanî haleteke besît bû piştî ginoka bû ya zahîra diyarokek. Sebaret pêngavên Rêveberiya Giştî û nehêlana mizgînberiyê di nav awaran de Rêveberiyê Giştî yê Karûbarên Êzdiyan got, Ew dê navên wan rêxirawan û grûpên evî karî dikin dê belav kin û bi hemî rêka dê li ber wan rawestên da ku evê karî metirsîdar di nav awarên Êzdiyan de nehête encamdan. Bi rastî jik eva me li Rêveberiya Giştî ya Karûbarê Êzidiya çend cara ji me got û navê awan rêxirawa jik hemû em dideyne Mekteba Îlaqata Fermangeha ya Îlaqata el yê di herêmê bo hindê ew li gel qunsulxanê wan biaxivin û eger pê ranewestiyan em dê hingî mecbûr bîn şikayetê lê bikeyn. Hejiyê bêjin ku niha li Herêma Kurdistanê û bi taybet li bajarê Duhokê nêzîkî 4000 awarên Êzdî hene û betir ji sê hezaran di nav destên DAIŞ de mayîne û jiyaneke pir zehmet diborînin û bi taybet piştî hatina werzê havînê. Lewra wekû Rêveberê Giştî Karûbarên Êzdiyan daye diyarkirin pêtiviyê ji wan rêxrawên destê harîkariyên mirovatiyê bigehîn te wan awara ne hewaka tebşîrî di nav wan de bikin. Ekrem Derwêş, Kanalê Badînan Sat, Duhok.